شاگردên dibistana gundê Tildîkê ne gundekî bajarê Dirbêsiyê roj avayê Kurdistanê mamosteyê wan jî navê wî Aras Ehmed e. Pêwendiyeke gelekî baş di navbera Aras Ehmed û şagirdên wî de heye. Yanî ew weke hevalan rastî bi metodekî pir ciwan dersan dide wan zarokan. Hûn zanin îsal baran pir kêm hat, îro baran hebû baş bû. Zarokên dibistana wî gundî jî gundê Tildîkê derketine banga baranê. Zarok ketine dorê li pey hevin her yekî ji wan darek xistiye destê xwe, yek ji wan daxwaza hatina baranê dike, yên din jî ew jî zarokin lê vedgerînin û dibêjin amîn ji bo ku baran bibare. Bibînin. Amîn. Amîn. خدای قبول خدای قبول Ez jî dengê xwe tevlî dengê wan zarokan dikim û dibêjim amîn. Evî dikim barana ku îro bariye berdewam bike û temaşevanên hêja mala we ava be we temaşe kir roja şemiyê saet heftî sazê li gel we bi heta wê demê bimînin xweşî de.